Beşdarbûnên nû çêbibin ji MSD'ê re. Ev beşdarbûnên nû ew jî hinek rêxistin hinek jî kesayetê serbixwe ne. Di vê rûniştina pêşiya me de wê erêkirina tevlîbûnên nû wê çêbibe. Her wiha yanî di mesel di sîstema MESED de yan nêza rêziknama MESED a hundirîn de wê guhertin çêbibe. Ev ya jî li gor pêdiviya li gor îhtiyacê demê di şêwazê rêvebirina MESEDê de wê guhertin bêne kirin. Têkiliyên xwe bi dewleta re navend hatin vekirin li gelek welatan. Her wiha yanî bi muxalefetên ê Sûrî yan kesayetên demokratîk ê Sûrî li derveyî welat re gelek têkilî hatin çêkirin. Di vê pêvajoya pêşiya me de wê giranî di herêmên hundirê Sûrî de yanî li ser hundir Sûrî wê xebatek pir berfireh û cidî bê meşandinê. Ji ber ku Mesed di rastî sîwaneke Sûrî ye. Yanî em dixwazin viya derbixînin pêş ku Mesed sîwaneke gelê Sûrî ye. المعنوية للثورة مما يتطلب رعايتهم وضمان حقوقهم في حياة كريمة. تنفيذ الأهداف والسياسات والقوة العسكرية عبر تشكيل الأحزاب والمنظمات دون قيود وأن. وحتى نكون أكثر تحديدا ومن أجل الوضوح في المواقف.